Ji bo raya giştî, beriya çend rojan biryarek ji aliya Dadgeha Bilind a Îranê ve derketî. Ango biryarekî darvekirina derheqê her du çalakvanên Kurd ên bi navê Bexçan Ezîzî û Werşîna Mûrad de derketiye. Ev yek ji piştî biryara Dadgeha Bilind a li Tehranê di derheqê her du hevalên çalakvan ê Kurd bi sûcdariya serhildana çekdarê li dijî dewleta û girêbûna komên dijberî ve hatine dayîn. Her wiha her du çalakvanên Kurd rastî îşkenciya fîzîkî ve dûrinî ve hatine. Di heman demê de jî ew ew xistine girtîgeha tuneyî û hiştine ku di bin zext û îşkenciyê de ji gelek tiştan li xwe mikur bibînin. Her wiha serdana malbatê wan jî qedexe kirin û destûr nedan ku ji wan re parêzerekî bigirin da ku wan biparêzê. Wekî ku tê zanîn rêhevalên Bexçan wekî çalakvanên civakî li Bakur û Rojhilatê Sûriye kar dikir, piştgiriya keçên ku DAIŞ dihate rêzgarkirin dikir. Werîşan jî weke çalakvanên di berxwedaniya Kobanê de cihê xwe digirt û li hemberî terorê DAIŞ'ê berxwedaniya bê hempar dikir û û her wiha dozê jin dozê jinan de kar dikir. Her du çalakvanên temsîlî gelek jinan û mêr li Îranê dikin li hemberî zilm zilmê derketin ji bo azadî azadiya edaletê bi dest bixê. Piraniya dewletên cîhanî cezayê darvekirine betal kirine ji ber ku tiştekî dijber e û dijberî mafê jiyaniyê ye. Lê belê zêdetirî nîvî Niştîcehên cîhanî li welatê jiyan dike. Di serî de Îranê ku heta niha cezaya darvekirinê derheqê mirovan de pêk tîne. Komarê Îslamê ya Îranê cezaya darvekirina bi şêwazekî sîstematîk wekî alavekî bingeh dijberî ku his kirine û dengê rexnegiriyê dijberî ku siyaseta wan ne ji nepejirînê bi kar tîne. Bi taybet jî cezaya darvekirinê derheqê çalakvanê siyasî û kêmaniya netewiya pêk tîne. Ev yek jî ji bo ku tirs û metirsiyê di dûraniya gelê xwe de çêbike. Her wiha bi pêkirina her du çalakvanê ji mafên parastinê binpê bike. Zagonê navnetewî û pîvanê girêdana mafê mirovahiyê da ku Dibêje, mafê parastinê mafekî pîroz e û sûcdar e jî. Heta ku tu tişt li ser nayê pêkanîn ew bêsûc e. Her wiha hemû her wiha hem lihevkirina zagonên welatiyê yekbûnî der der rê dide ku kesên esîr mafên xwe û serhildanê malbatê wî li zindanên her wiha Dihêle ku mafê xwe ya dadgehî derperwerî da giran biparêze jê re da ku paristina wî hilgire li ser xwe bi dest bixe. Di heman demê de jî bi kar anîne her du çalakvanên ji ji mafê wan biparêze pîvanên mafê mirovan her wiha tawanbûnake her du çalakvanên jin negihîje asta darvekirinê. Em weke jinên Kongra Star û Meclisa Edaletê Jin ya Li Kantona Firatê daxuyaniya giran cezaya darvekirina di derheqê her du çalakvanên jin Bexçan Ezîzî û Werşîn Mûrad de derketiye şermezar dikin û em banga li hemû rêxistinên navnetewî, mafê mirovan, komeleyan rêxistina jin û yekbûyîna welatiyên yekbûyîn dikin da ku medexeleyê cezayê darvekirinê derheqî wan de bisekîne. Silav û rêz, Kongra Sar û Meclisa Edaletê ya Kantona Firatê, 26 ê Sisiyan 2025 an, Berxwedan jiyan e, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.